Yanî vî gavê jî ê ji bo pkk xwe bişewitînin bi sedan endamî wî hene, gerîla hene. Sepç. Na yek mesele lazim mero nekin ew kê reş û sipî. Pkk ji 1973 ya 74 a heta niha di nav tekoşînekî de ye. Yanî 30, 40, 45 sal. 40 sal e berdewam e ew kê wî. Şoreşê wî ya jî karê wî, xebata wî. Di van di nav vana de 25 sal teqrîben ji bo dewletekî Kurdistan bes şer bû. Şerê gerîla bû. Li dijê kî? Li dijê dewletê Tirka di NATOyê de ordikî duyemî şerekî wer dan meşandinê. Ma di nav vî şerê de, di nav vî şerê de teqrîben 50,000 însan hatin şehîdkirinê. 50,000. Bi sed hezaran însan hatin girtinê, îşkence dîtin. Bi milyonan yani teqrîben 8-10 milyon jî ji dev ji gundê xwe, gundê wan hatin şewitandin, bajarê wan hatin şewitandinê, koçber bûn. Tê vî manê însanê di bakur de ya bi dostî yani ya bi alîkarî kiriye ya jî bi dijminatî kesê tesîr nebiye tev vî şoreşê ya li dijî wî ya nav de kes nîne li bakur. Yani nav vî 40 salî de. Hemû kes bi şeklekî îlla daxilî vî şoreşê biye. Vî karê biye PKK tesîr kiriye. Dû vî ew kê yani 40 salî şunda ji tune mesela berê Tirka digot Kurd nîne niha heye. Niha teqrîben PKK eger şaşî nekira Kurd êdî bû şirîgê vî dewlet. Yani ji înkarbûnê, ji asîmîlasyonê hatî giştî derecekî êdî şirîk be yani da bibe ew kekî bibe dewlet îdare kirinê. Ya jî bibe muxalefetê yekemîn. Yani ev firsat esas ketî destê Kurdan li bakur. Wekî din jî Tirk jî niha xwe hevdûn rexne dikin. Dibêje di Kurdistana Bakur de PKK dewlet, paralel dewlet. Yani elesas ana PKK li Bakur di emelî de fiîlî ji dewletê Tirk daha zêde hakim e. Wekî din jî anha em li vê derê çi diaxivin? Tu dikarî li Anqerê di meclisê Tirka de jî biaxivî yani. Daliyê siyasî de, daliyê rêxistinî de, daliyê îdeolojîk de, daliyê eskerî de, daliyê kültürî de, daliyê aborî de. Yani meriv dikarin bênê îmkan ji bo Kurda heta dûmayîkê vebiye. Teqrîben di Kurdistan de hakimiyet ew Kurd li ser vê esasê hakimiyet jî çêkiriye. Yani ji bo vêya welew PKK dev ji Kurd dewletbûnê berdaye, ji xwe re hedef kirî îdî ji vira şûnda bes bibe partîkî Türkiye. Yani elesas vaya asimilasyona carekî dinê yani carek dinê Kurda entegrê Tirka bike bi destê Kurda, bi destê PKK. Yani tu di vî aliyê de mîze bikî stratejîkî ecêb tehrîbkar e, ne baş e. Lê belê îdî karê di bin ewkê PKK de hatî meşandinê ji PKK derbas bî. Yani eger bes tu PKK bi îdeolojî PKK li mesela mîze bikî tu yê bêjî ji welatparêzî vegeriyayê îxanetê. Ha, yani tam eksê vî ye. Feqet tu di alî hedef û stratejî PKK de lê mîze dikî eksê wî çê biye. Ji dewletbûnê înkarkirinê dewlet eksê hevdû ye. Ji perçebûnê Türkiye hatî temamkirin yani dibêjê em. Kurdan bi destê xwe daxîlê careke din Tirkiye dikin. Ha. Di vî aliyê de tu lê mîze bikî rast e. Tişt nayê fehmkirinê. Lê belê heqîqetê Bakur ê pkk ne ev tenê ye. Ji viya derbas bî. Mesela yek mîsalekî ez bidime. Newroz gor vê derê pîroz nakin. Bi şeklê muzahare. Yanî serhildana ew dikin. Di Newrozê de her tu lê mize bikî pkk organîze dike. Dervê resmê Apo nîne. Feqet wî rojê pkk ne pkk hemû kes diçin. Yanî pkk di emelî de elesas ruhekî ecêb netewî jî çêkiriye. Yanî mesela di hilbijartinê de 6 milyon û nîv HDP ew kir. Hemû pkk nînin. Feqet ê şev roj dijminatiya pkk dikin. Hîç ji HDP'ê hez nakin. Yek bombekî li Diyarbekirê teqiya. Mesela dijminê pkk lê belê dibêje eger yek kurdekî xwedî namûs be lazim e bide ew kî. Mesele Ewkê pkk dibêje em partîkî Tirka çêdikin, Tirkiye çêdikin lê li Tirkiyê ê di emel da pêş dikeve Tirkiye mulkiye nîne. Tirk û Kurd esas ji hev cuda dibe. Heta na mesela AK Partî digot çi? Ez ji pkk zêdetir temsîliya Kurda dikim. Lê belê na vî gavê mesela di vî hilbijartinê de Di vî hilbijartina dawiyê de mesela AK Partî teqrîben êndî di nav Kurda de daha zêde ye niha. Lê belê muqabilê pkk ê vî potansiyelê Kurda tenzîm bike, xurt bike nîne. Ji bo viya çi biye? Ji bo viya çi biye? Her Kurdekî navî ê yanî partiyê pkk tê xuyakirin lê her Kurdekî elesas xwe di nav wî de cî girtiye ew temsîliya Kurda didi berdewamkirinê jî yanî tu nikarî bêjî HDP îdî temamî gor îdeolojiya pkk tê meşandinê. Rexmê hemû kêmasiya di emel de di pratîk de yanî di emel de esas siyasetê Kurdî û ruhiyetê Kurdî pêş dikeve. Eger mesela gor daxwazê çawa pkk dibêje em bibin partî Kurdî lazim bû eqas Kurd û Tirk ji hev cuda nebin. Lê niha vî gavê mesela Tirkiye jî bi xwe qebûl dike dibêje tehlike yekemîn mezin mezin ne pkk yê. Pkk hema nave di sîlah de dişxulandinê. Tirkiye dizane êdî Kurd û Tirk ji hev cuda bûye. Heta niha Erdogan ji MHP, ez hemû MHP dizanin, ê Dewlet Bahçelî digot hûn bölücü ne, yanî hûn Tirkiye perçe dikin çimkî nav Kurda de nemane, CHP nav Kurda de nemaye ji bo viya di esas de dibê we Kurd û Tirk ji hev cuda kiriye. Lê em Kurd jî Tirk jî di nav me de ye, em Tirkiye temsîl dikin. Heta niha mesela Erdogan bi vî şeklî pesna xwe dida. Ê na partiyê din ji Erdogan re dibêje ka te pesna xwe dida te digot ez temsîliyê Kurd û Tirka dikim, Tirkiye ji min tê pirsandinê, tu jî êdî nikarî biçî Diyarbekir. Yanî di emel de ê tê meşandinê elesas welatparêzî û kurdîtî ye. Ha di viya de yek kêm kêmasî heye, çi lazim e çi were temamkirinê, lazim e mudaxileyekî çê bibe ji vira şûn de ew ruhê kurdîtî, kurdistanî lazim e to wî bixi rêxistin. Ha di vê derê de çi ye? Di vê derê de pkk xurt e, yek yek e. Yanî musade nedaye kesê din pêş bikeve, hîna jî yekemîn e, hîna bi salan jî ew yekemîn bimîne. Meriv xwe nexapîne. Ji bo çi? Pkk di wextê en teng de, wextê te dî dibin ya dê welat yanî bav xwedî nikarîbû li zarokê xwe derbikeve. Eqas di tengasiyê miriniyê de wî çaxa Kurd derbas dibûn, ev partiyê dinê hîç yek tune bû. Hemû reviyan çûn. Ya dev ji karê xwe berdan ya reviyan çûn Tirkiyê. Wî çaxa însan îşkence dît, gundê wan xirav bû, li wê derê gerîla bû pkk hebû. Bi miriniya xwe ve milet 25 sal, 30 sal li dora pkk kom bû. Ha. Ev bû sebebê esas milet heta niha jî bi pkk ve girêdayî. Mesela pir însan tê gel me, welaw em bi xwe. Di vî dinyayê de ê ji pkk baş fehmtir bike ji me kestir nîne. Çimkî me emrê xwe di nav de derbas kir, yek jî me îdare kir. Yani ji hefta yek yek jî mesela ez bûm. Bo çi mesela ev nikarim li hemû dera derheqê pkk de hemû tişta bêmê. Mesela em dixwazin yazikî binivisîne. Yek gerîlakî li cikî hat şehîdkirin, hat kuştinê, berdidim. Li operasyonek çêbû yek însanekî hat girtinê ya jî îşkence dît ya jî li cikî serhildanekî were muzaharekî çêbû ez wî demê wî mehê tiştekî nikarim bikim. Nabe. Kurdîtiya min, ruhê kurdîtî musade nade. Mesela li wê derê îşkence, girtin û kuştin hebe tu li dijî wî tiştê tişta bêjî. Wela tu tiştê rast jî bêjî tu nikarî bêjî. Mecbûr im xwedî jî lê derbikevim. Na mesela ana vî gavê Kurd hatine pir mevzî girtine. Ya di bakur de ê wan mevziya bigire pêş bixe quwetekî wer derdikeve, wî çaxê li dijê pkk ew ê aşkere milet ewkê xwe bide xuyakirinê ya jî ew quwet dernekeve ji bo ev mevzî, ev îmkanên ketî destê Kurda ji bo tune nebin, Kurd me ew ê berdewam bi xwedî lê derdikeve ji tune misaden çimkî xûn daye, hatî kuştin, ji bo viya îşkence dîtiye, bedel daye, misade nade ew qezencê di destê Kurda de, qezenc hûn zanin çi ye. Îmkanê ketî destê Kurda misade nade Kurd ew tune bibe. Ji bo viya xwedî lê derdikeve, xwedî li pkk dernakeve, xwedî li keda xwe derdikeve, li emegê xwe, li xûna xwe derdikeve. Ha muqabilê viya ê vî kedê, ê vî mewziyê pêş bidin, ama li ser riya kurdîtî quwetekî wer derketin û çavê milet ew ê di demekî pir kurt de biguherîne. Yanî kurdê bakur ne ehmaq e, fehm nake, hîç hema were ew na pir polîtîze bûye, dizane Anha heta şûna pkk quwetekî din dernekeve, xwedî lê dernekeve, hemû tişt ewê biçe wî çaxê 50,000 şehîd çû. Eqas bedel 8 milyon însan bûye, însanê hatine kuştin wî çaxê ewê biçe. Tu bi tu berdî. Xetayê pkk ne pkk. Mize em ji bo çi ji pkk cuda bûn? Me nizanîbû Apo dîktator e. Bi xwe mesela wî çaxa wî diaxivî, axiftinê wî dikir 5 saet, 4 saet pkk partîkî perwerde ye. Hemû kes divên qey ela pkk di emelî de pir xurt e. Na, sedî not perwerde ye, sedî 10 emelî ye. Xusûsiyetê pkk bi wî şeklê 10 saet li ser hev du Apo diaxive. 10 saet Ê kî li wê derê merkezî be, aha heta axiftinê wî eqas dîsîplîn û çaxa ew diaxive tu nikarî serê xwe bivibînî. Tu rast li wî mîze dikî bes godarî dikî. Nikarî li dora xwe jî mîze bikî. Yanî bi wî şeklê Bi xwe me jiyan kiriye. Em dizanin yanê alaqê wî bi kî re ye, çi ye, ji ka ji kurdîtî ew kiriye. Ew Pol Pot ba jî pkk eger dev ji çêkirina dewlet ber neda, mesela stratejî neguheranda, bigote ez ê dewletekî serbixwe dixwazim, sed salê din emrê min hebe ez ê dîsa di PKK'ê de bim. Welew min dizanî û mesela Em niha ev salê û çaxa pkk Apo hat girtinê çar salê dawiyê de li Qandîl evan tiştî niha em daxivin aşkere me nav hevdu de ew dikir daxivî. Yanê. Qiyadê pkk nizane Apo çi ye, kî ye, alaqê pkk çi ye, ne çi ye. Hemû tişt e. Dizanin ji xwe pêk tênê. Hinek man, hinek em cuda bûn. Ze ez aşkera dibêmê pkk dev ji dewlet berneda, guherandin di stratejî xwe de nekirin, ez hîna jî niha pangî dikim. Ha. Jan milet jî were ye. Milet jî mesela ew ke milet jî ev serkeftinê ketî destê Kurda musade nate biçe. Lazim ê wî çaxê ji pkk acisin, lazim wî çaxê hereketekî Kurdistanî bi rastî pêş bixe. Demokrasî nîne bila bibe demokrat, hereketek dew. Netewî nîne bila hereketek Kurdistanî pêş bixe. Lê lazim e ew neke. Yanî ew serkeftinê çêbî paşta nekişîne. Lazim e Pêş bixe ser bixe. Eger wer be wî çaxê em hemû jî pê re ne, milet jî ê pê re be. Şert wî çaxa pir caran tê guherandinê mesela Taliban. Talibanê Afganistan. Ne di nav şeş meha de, nav pênc meha de hemû Afganistan girt. Şertê hinek vaya ilmî ye. Yanê di bingeh wî çaxa çêbû li hinek ciya. Tu di aliyê şeklê objektîfî çêbû, tu mudaxileyê subjektîfî bikî, pir demekî kurt e guherandin dikare çêbibe. Ji vira şûn de di Bakur de ev rewşana çêdibe. Yek, Tirkiye. Tirkiye qebûl nekir. Kurda Tirkiye qebûl nekir. Mesela heştên parlamenter îspatkirina esas Kurd xwedî li Kurdîtî derketin. Ne bû ew. Nebûn Tirk. Yanî ji bo çepê Tirka û nizam çikê na. Ji hesasiyetê Kurdîtî xwedî li HDP'ê derketin. Yek. Dudu pkk şerekî bêmane, bêhedef ewk dike. Hêdî hêdî Kurdê Bakur ji xwe re dibênê me eqas bedel da ji bo çi em bibin Tirk? Em partîkî Tirkî Tirkiyê çêkin, viya qebûl nakin. Di emel de na viya qebûl nakin. Sibê di alî siyasî de jî îmkanekî derket, ew ê xwedî lê derbikevin. Yanî şert tê ji vira şûn di hereketê Kurdistanî carek din li Bakur çêdibe. Ev jî lazim meriv bikin. Feqet lazim e meriv pkk bes bi vî şeklî ew ne. Yanî çi sir? Sir mir nîne. Di pkk de sirrê pkk çi ye? Anha vî gavê jî mesela çi dikin? Dervê şer kêm mayî deh saet, çardeh saeta perwerde didin ewkê xwe. Didin mesela gerîla. Ama her roj ne bi şeklê vê derê yanî her roj çardeh saet perwerdeyê di nav pkk de. Îro li vê derê şer, mesela mîsal şer çêbûye, perwe, perwerde nîne. Sibê îcarê êvarê jî per, dixin ser, çend, sê çar saeta dixin ser, ji bo bedelê di nav wî şerê de nedî, wî jî telafî dikin, bi şev jî ew dikin. Perwerde jî çi ye? Perwerde hemû li ser kitabê ew kê. Yanî mesela musade nadin li vê derê mesela tu na kî kitab ket deste tu dikarî ba bixwînê, Kes nabêje tu çima kitabê Mao, Lenîn, nizanim ê çep, rast, dîn, Elî Şerîetî kî tu bixwazî dikarî ew bikî. Feqet nav pkk de mudaxileyê pkk di wextê xwe de çêbû. Tam bi wextê xwe de mesela tu mudaxile bidî dibû quwet wan di wî demê de dest bi şer kir. Ê din şer şer nekir pkk şer kir ew bû quwet. Pkk wekî din jî rast e di dinyayê de dostê pkk nîne lê belê pkk ji nakokiya pir baş dikare îstîfade bike. Mîsal ji Sûriyê partî îstîfade nekir pkk îstîfade kir. Îran anha mesela lê mîze dike. Îran Dixwaze li Başûr muşkule derbixe. Ji ji Îran re dibêje ê en zêde muşkule derbixim ez eş te re. Yanî ne ev bim tu nikarî destê xwe mudaxileyê Başûr bikî. Xwe amade dike. Li Sûriyê were. El esas anha vî gavê. Tirkiye jî li ser PKK siyaset dike. Bize PKK neba Sûriye nikaribû tampon bû Tirkiye nikaribû li Sûriye tampon bölge çêkira. Mudaxaleyê Sûriye ji bo PKK Mesela Iraq. Tu tu Iraq li ser tiştekî nemaye. Ew bile umut dike yani li ser PKK ka em çiwa li vê derê netice bigirin. Silah hinek ji biyê îdî ji ewkê derketî yani ji part ji hizbayetî derketî bî silahekî hemû kes li ser siyaset bike Amerîka li ser dike Ewropa li ser dike Tirkiye ser dike lê muqabilê viya PKK jî ji viya îstifade dike yani pir kes dibêjte casusê Îranê ne were ye ne casusê Beas e ne nizanim Tirkiye dibêje işte PKK ewkê Amerîkayê yani hanê sankî CIA tişk wer nîne. Pkk xwe ji amade dike hemû jê îstifade bike dikin lê belê ew jî ji vana muazzam îstifade dike ji viya dibe quwet. Ji van nakokiya pkk îstifade dike ew jî dibe sebebê ew ke yanê divî di viya de tu meselê îdeolojîkî tê tarîkirinê yanê bes tu bêjê îdeolojî wî ev e îdî dewlet naxwaze bî kemalîst tu bi wî şeklê lê mîze bikî. Tu resim hemû na ewk nakî. Pkk êdî ji ji hizbayetî derketî hemû têkilhev bûye. Kurdî jî dijminatiyê kurdî jî, dewlet jî dijminatiyê dewlet jî, welatparêzî jî asîmîlasyon jî hemû têkilhev e. Ji bo viya lazim e meriv yekalî bi yek çavekî li pkk mize nekin. Yanî ne hizbekî Heta ne hizbekî yekîtî ye jî. Yanî tu yekîtî dikarî terîf bikî. Li mintiqê Soran e, nizanim ev û ev û ev e. Vaya êdî bîye navnetewî. Ji bo vîya ji sualê hinek a di nav vîya de pekî meriv dikarin çawa mudaxileyê vîya bikin? Yek, meriv dikarin mudaxileyê vîya bikin ne li ser esasê dijminatî, Lê li ser esasê kurdîtî Kurdistanî hereketekî pêş bixin. Zemînê viya li Bakur çêbî yek. Dudu bi şeklê cepheyî. Dudu mesela merû pekî heta ji destê me re were ev rast e. Ne vî gavê niha zemînê wî nîne çimkî ê dixwazin nakokî di nav perçê Kurdistan de çêbikin niha dixwazin Jê îstîfade bikin. Niha vî giyavê zemînî nine lê demê pêş de pir zêde jî dirêj nekin lazim e me rû pkk bi şeklekî îllah daxîl netewî kongrê netewî bikin. Tu dikarî bikişînî te kişand nav kongrê netewî lê bi yek şertekî. Aniha însiyatîf dest pkk de ye. Kongre çêbibe mesela însiyatîf destê wî de ye lê bi şeklekî eger Hemû partî perçê Kurdistan piçekî bi îtîfaqdarîya bibin. Me rû bikişînin nav kongrê netewî, Îran çiqas dikare tesîr li ser pkk bike tu jî dikarî eqas li ser ew bikî. Ji bo vîya xelet nîne yanê va jî heye. Sisê di nav pkk de hemû parlamenterê Kurd ev ê nav HDP'ê de hemû çepê Tirk û dijminê Kurd Kurdan nînin. Ê Kurd jî hene, welatparêz jî hene. Berdewam bike îhtimal e cudabûn jî çêbibe. Yani ya warê guherandinê ya cudabûn çêbibe. Mesela di neqaba Öcalan û PKK'ê de nakokî heye. Çiqas ew ê dirêj bike li ku derê biteqe ew nîne. Gerîla hîna jî vî gavê Hîna jî ji bo Kurd û Kurdistan şer dikin el esas. Di xizmetekî navî gavê ewkekî ama ew potansiyel hemû tu bêjî hima di xizmetê dijmin de ne were di xizmetê kurdîtî de zêde anha rol dilîze. Lê lazim e tu ew bikî yanî tu lazim e mudaxele hêdê daha zêde bixî cepê Kurdistan xizmetê Kurdistan. Ha diviya de çi be? Diviya de baş e mesela li vê derê bişxulin. Meriv çiqas tesîr bikin însanê kurd pêş derbikevin ê daha baş e. Ana vî gavê siyasetê pkk ê qandil didin meşandinê meriv dikarin bêne çepê tirk e. Elewî ye yanî xetê esas şîa ye. Yanî Îran, pkk, piçekî işte Iraq, Sûriye, Hizbullah xetekî ye. Yanî ev ji xete pkk bi şeklekî objektîf meriv dikarin bêrî di vî gavê zêdeyî di nav vî cep ama tu bêjî temamî pkk di nav vî cepê de xîzmetê vîya dikin ne rast e. Tu dikarî yanî pkk bix carek dinê xîzmetê Kurd û Kurdistan jî ji wî ewkê derbixî. Di nav gerîla de heye, di nav komutana de heye, di nav konseyê pkk de însanê di kurdîtî difikirin heye. Ma ne emrê xwe didin ne dijminê xwe ne. Lê tu bêjê pkk esas sîstem e. Mesela em jî nav nav PK PKK de bana me xizmetê wî sîstemê bikira. Di PKK de şexs zêde muhîm nîne, sîstem esas e. Tu bixwazî nexwazî tu çi bifikirî tu yê daxîl wî sîstemê bibî. Xizmetê wî bikî. Lê ema ev sîstem jî êdî belave dibe. Mesela pkk êdî ne mimkün e hakimiyet li ser wan 80 milletvekiliya bike. Hemû jî ne pkk ne. Berê mesela hemû milîtan bûn niha êdî wer nîne. Ê îslamî tê de hene, ê muhafazakar hene, ê ji hemû aliya hemû kes tê de ne. Bi wî şeklê hema çi bêje di wî saetê de êdî talîmatê pkk mesela di nav wan parlamento de ew pêk neyê. Îhtimala aliyê kurdîtî jî pêş bikeve. Hele di nav milet de mesela ha talîmat dan gotin her însanekî li bakur pkk vî şerê dawî de ji her malê re got silah bigire rabin bi çekdarî li dijî dewlet şer bikin. Li dijî AK Partiyê şer bikin ne dewlet. Kes ra nebû. Hinek li Silopiyê ew genc mêncê ew kin. Silopî, Cizre, Gever wekî dinê Kurdistan mesela miletê Kurd vî neqlê gor talîmatê PKK ew nekir. Ha P mesela PKK ji bo Kurdîtî bi rastî menfaetê Kurd û Kurdistan tê de hebe milet dev ji şoreşê bernede carek din bi mirinî ew ê raba. Feqet milet dizane yanî ne ji nezantiyê alîkar e. Dizane ew ke va şere menfaetê Kurdistan tê de nîne xwe bi vî talîmatê PKK ve nakin yek. Zêde dirêj bike ew ê daha zêde neqaba PKK û milet ew ê cuda fire bibe. Van tiştana niha vî gavê heye. Ji demê pêş de çi bibe? Demê pêş de şer dirêj bike kurdîtî ew ê bilind bibe. Kurdîtî ey zor bilind bibe îhtimalê hereketê Kurdistan eqas zêde dibe. Lê belê eger bi destê Öcalan carek din agirbes û quwetê gerîla bi lez pirs zêde dirêj neke bikişînin vê derê û çaxê çi dibe? Û çaxê ev projeyê aştiyê carek dinê ew ê germ bikin, şer ew ê were sikinandinê, siyaset carek din pêş bikeve. Ha di viya de di viya de jî pir tehlikekî mezin nîne ha. Dewletê Tirk eger viya vî projeyê qebûl bike ew ê bêje Tirk û ku yanî Kurd entegre bibe li ser ew kê feqet va êdî xewn e. Ebed êdî carekî dinê Kurd nahelin di nav şey Kurd di nav Tirkiye de nahelin. Dewlet ne hemû dünya jî werên meseleyê Kurda êdî li bakur tune nabe. Kêm, hindik, derbe dixwî, kuştin çêdibe, zehmet dikişîne feqet tevayî Kurdistan de Elesas meriv dikarin bênê sal ser sedsalê Kurdistan sedsalê 21 destpêkirin çima çiwa ji bo Ereba hat nivisandinê bi dehan dewletê Ereb ji ne tutişt bû ji tunebûnê bi dehan 20 nizam çiqas dewletê Ereb derxistin ev sedsalê 21 de jî tu quwet êdî nikarî pêşa Kurda ew bike. Bes dikarin dereng bixînin ew bikin feqet li vira jî meselê Bakur jî were Kurdîtî pêş dikevin ne PKK ye. Bes ji bo wî lazim e muqabilê PKK cidden. Ew kê şoreşê hatî vî derecê bikaribin ê pêş bixin, ew quwet çêbibin, bîr û bawertî di nav milet de çêbikin van tiştan ew dibin.